Doh roja Duşemê 19 Nîsanê Rêxistina Deşt ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya nûçeya koçbarkirina xebatkar û kesayetiya niştîmanperwer û endamê Encûmena Şax ya PDKS'ê li gundê Kasanê yê gundewarê Dêrikê ragihand. Di brûska PDKS'ê de wiha hatiye, Rêxistina Deşt ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya li gundewarê Dêrikê bi xemgînî nûçeya koçbarkirina xebatkar û kesayetiya niştîmanperwer û endamê Encûmena Şax ya PDKS'ê li gundê Kasanê yê gundewarê Dêrikê Ramadan Hac Hesen bavê Îsam radigihînin. Em sersaxiyê ji malbata wî û heval û dostên wî û ji partî re dixwazin. Xebatkar Ramadan Hac Hesen ji dayikbûyê gundê Kasanê sala 1948 an e, di ciwaniya temenê xwe de tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye û li ser dirêjahiya jiyana xwe û karê xwe yê partîtiyê wefedar bû ji rêbaza Barzaniyê Nemir û partiya xwe re. Duh, roja Yekşemê, 19 Nîsana 2021 li gundê xwe Kasanê koça dawî kir.